Rêka 15 gundên cuda cuda yên devera Sûrçane li Akrê. Xelkê van gundan nîveka temenê jiyana xwe digel vê rêka xirab da bire ser. Çend sal e hem xelk çaverê çêkirina vê cadê dikin û hem jî layanê hikûmî soz daye wan. Lê hêşta ev kêşe wek xwe maye û hatinûçûneka zorîş ya şofêran li ser vê rêkê heye. Ev gunda xirbe li ser vê rê ne. Li vê rê nexweştir nîne. Eve çend salan ku ev muşkile heye? Wala va bes hele çav şara westekê de westê ewil heta henoka çi hele çê nekirî te. Va de 12 sala hoy nexweş. Bi Xwedê rêka îzaceka zorî wal bû me çêkirdi. Evê rê çê henoka ev gundê Sûrçiyana zor wê li ser Evê rê çêne meselen yek li rêka meydana heywana ratî yek li xeta nêrgizîn evê bana sorê nuavaya ev seyara tiştê me heme teflîj bû ne felahetîn pê felaheta ne jiyanên pê jiyana ema ketîn hendî xwedê xir sera manga ema tebî meselen eva seyarane pey dikeyne ve roj çi du roja xula şari'ê bidey ev seyare dê welê hinek ku tu ferre dey. Biryar e di çend rojên bê de bi kojmê zêdetirî 6 milyar dînaran çend projek li Akrê bihêne cêbecêkirin. Qaymeqamê Akrê dibêjît, encamdana van projan çi peywendî bi nizîkbûna hilbijartinan ve nîne û rêka çend gundekên devera Sûrçan jî di nava van projan de hene û Yên gundên dîtir jî bo qonaxên bihê dihête destpêkirin. Ev plana em şê bêjin nêzîkî boye 50 milyar dînaran e. Yê bûyne du sê qonaxek. Carê qonaxa êkê boye 6 milyar û 500 milyon dînara yê hatîne yanî jêr cêbecêkirinê û va roja zorbeyê wan a dê berê binyatî jî bo hête danan. Çi elaqeta hilbijartina van proja ve nîne. Bo nimûne nûkevî gavê me Qonaxê di jî yê tey qonaxa duwê û sêyê nûke yê yê li jêr ve kulînê wekî dibêjin tedqîqê û dîvçûnê. Xirabiya rêka van gundan rêka wan gelek dûr kiriye bo senterê bajirî û salane ew bi egerê vê rêka xirab tûşî xusaretêka zûra madî dibin. Rêka hatinoçûnê ku êk ji seretayîtirîn xizmetguzariyên jiyanê ne li van gundiyan hatine bêbeşkirin. Gelek caran soza cêbecêkirina û qêrkirina van cadanan bi wan hatiye dan. Lê tanoke kêşeyên wan wek xwe mayne û eve jî bû eger ku xelkekî zor li vêre gundên xwe çol bikin. Dilbirîn Xazî Kursat News. Akrê.